Bismillahirrahmanirrahim. Banga Rabbê alemê li bawermenda li ehlê îmanê. Ji sûretê Beqera ayet 208 ka Rabbê me çi ji me re dibêje em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî bawermenda, Udxulû fis-silmî kaffeten. Hemû bi hev re bikevin Îslamê de, teslîmiyet û îtaata ji Rabbê alemê re. Gelî bawermenda, hûn hemû bi hev re têkevin îtaat û teslîmiyeta ji Rabbê alemê re. Silm, yanî Îslam, yanî teslîmiyet, yanî îtaeta ji Xaliq re, ji Rabbê alemê re. Naxwe dibe ku em hemû bi hev re têkevine Îslamê de. Wextê ku em hemû bi hev re nekevine Îslamê de, em hemû bi hev re teslîm nebin ji emrê Xwedê re, ji qanûn û nîzama Rabbê alemê re, Dîsa kêmayiya, dîsa gava bela û mosîbet werin, wê Xwe Teala serê me hemû de bişênê. Yanî hinek ji me li mêj dikin, hinek li mêj nakin. Hinek xwe dinuximênin pîrekê ma misliman e, hinek xwe dinuximênin, hinek xwe nanuximênin. Û ne xema me vayê diya. A na nuximandîne jî em di ber wa re dibûrin, wa dibînin, li civata wa rûdinin û ne xema me ya. Eva li vê derê gava bela hat wê bi ser me hemû de werê. Hinek Iraqê vedixwin hinek navexwin. Eva li vê dirê gava xwe teala ji bo wê ez belakek şiyand wê bi serê me hemû de werê. Hinek ji me faîzê emel dikin hinek nakin. Hinek ji me diçine va dawet û govend û reqsê zilam û pîrek nav hev de û hinek bê wele heram ez naçim. Lê belê êdî ji wî re ne xema yê got diçin jî yanî ji wa re nabêjê wa hişyar nake. Ava li vê derê eleqa xwe pê nayênê û pê re hesiz nabê, naxwe ew jî şirîkê wî gunihî ya, naxwe dibe ku em hemû bi hev re têkevin binê teslîmiyeta ji Rabbê alemê re, îtaat û teslîmiyetê. Û yeke din jî Rabbê alemê ji me re dibêje berdewama ayetê, Wela tettebi'û xutuwatiş-şeytan û nedine pey şûngavê şeytan. Nedine pey qebzê şeytên. Yanî şopa şeytan qebzê wî de nedine pey. Li pey şeytan neçin. Çima nedine pey şeytan? Nedine pey şopa wî, şûngavê wî. Lewra innehu lekum aduwwun mubîn. Lewra muheqeq şeytan ji we re neyarekî eşkere ye. Ez Rabbê alemê me hişyar dike. Dibê hemû bi hev re têkevin teslîmiyetê de, hemû bi hev re îtaat û teslîmiyeta min bikin û nedine pey gavê şeytan. Li pey şûngavê wî neçin. Lewra ew ji we re neyarekî ne bi dizî ya, neyarekî eşkere ya. Ê piştî ku neyar bê û eşkere eşkere neyar a, mezene em neyarê xwe nas nakin. Rebbê me neyarê me çêtir na. Ka kî neyarê me ye, kî dostê me ya, Rebbê me ji me çêtir me zanî. Rebbê me me hişyar dike dibê şeytan neyarekî we yî eşkere ya. Ê wekî ku neyar a, ê naxwe nedine pey şopa wî. Li pey wî neçin. Ew neyarekî eşkere ye ji we re. Di ayeteke dinê de dibê inne şeytane lekum aduwwun fettexîzûhu aduwwen. Muheqeq şeytan ji we re neyar e, hûn jî wî ji xwe re bikine neyar. Wekî ku ew neyarê we ye, hûn jî pê re neyartiyê bikin. Zanibin ku ev neyar e, neyartiyê pê re bikin, muxalefeta wî bikin, mucadelê pê re bikin. Eva Rabbê alemê me hişyar dike.